Şanderê Wezareta Derva ji bo Rojavayê Kurdistanê Nîkolas Grênger jî beşdara Foruma Hewlêrê bû û got ku Amerîka pabendî biryara navdewletî 2254 e û armanca wê ew e ku rewşa gelê Sûrî baş bike. Her wiha dibêje ew ji asayîkirina pêwendiyên li gel rejîma Sûriyê nerazî ne, yanî Amerîka hez nake pêwendiyên Sûriye li gel welatên din çêbibe, dibêje divê lêpirsîna kesên mafên mirovan binpê kirine were kirin yanî tehqîq li gel wan were kirin û cezayê wan çi be jî bistînin. Ji bo pêşxistina aramiya siyasî em hê jî li gorî biryarnameya 2254 ê pabend in. Amerîka balê dikişîne ser başkirina rewşa gelê Sûriyê û ji bo kesên ku ji aliyê rejîma Esed ve ne heqî li wan hatiye kirin li dadmendiyê digere. Her wiha divê metirsiyên ji ber van nakokiyan dirust bûne bêne tunekirin. Balkêşiya siyaseta Amerîkayê li Sûriyê li ser çar xalên sereke ye ku armanca wan başkirina rewşa gelê Sûriyê û pêşxistina çareseriya siyasî ye. Xala yekem tekezkirina li ser têkbirina DAIŞ'ê ye. Ya duyemîn Hêsankirina ji bo alîkariya mirovî ye. Ya sêyemîn nehiştina tund û tîjiyê ye li seranserî wî welatî bi rêya pêkanîna agirbestê. Armanca me ya çaremîn ew e ku em lêpirsînê ji tawanên ku rejîma Esed û hêzên wê kirine. Ev hemû kar jî piştgiriya rewşekê dikin ku xizmeta gehiştina çareseriya siyasî li gor biryara 22 54 ê be ku hê jî baştirîn rêkeftin e ji bo çareserkirina aloziyên Sûriyê ku civaka navdewletî piştevaniya wê dike. Amerîka piştgiriya xwe bo opozisyona Sûriyê, civaka sivîl û biryarderên din ji bo beşdarbûna di proseya siyasî ya Sûriyê û hewldanên din ên dimulmatîk de li gorî biryara 22 54 ê berdewam e. Em di wê baweriyê de ne ku girîng e hemû aliyên biryara 22 54 ê bi pêş ve bibin. Di nav de serbestberdana kesên ku bi neheqî hatine girtin. Amerîka bi bê pêşveçûna rasteqîne û xweragir ji bo çareseriya siyasî peywendiyên xwe li gel rejîma Sûriyê asayî nake. Her wiha em piştevaniya wan aliyan nakin ku peywendiyên xwe li gel wê asayî bikin. Beşek ji welatan peywendiyên xwe bi rejîmê re girê dane yan jî ji ber çend sedemekî bi nêta vê yekê bikin. Di nav de ji bo çareserkirina dilgiraniyên ewlekarî. Em wan welatan han didin ku bi awayekî tawanên rejîmê li ber çavan bigirin û di dema 12 salên borî de li dijî gelê Sûriyê encam daye. Her wiha hewlên berdewam yên rejîmê ji bo rêgirtina li destgehiştina alîkariyên mirovî û ewlekarî li ber çavan bigirin. Ew welatên ku peywendiyan li gel rejîmê girê didin divê bifikirin li berjewendiyên gelê Sûriyê wekû alîkarîkirina zerardîtiyên erdhejê û bicihanîna armancan li gorî biryara 22 54 ê. Di encam de Amerîka dibîne ku aramiya li Sûriyê û navçeyê tenê di rêya proseyeke siyasî re derbas dibe û nûneratiya xwesteka gelê Sûriyê dike. Ji bilî tawanên Esed, aliyên din hene ku li ser aramiya navçeyê û çareseriya siyasî gef in. Îran bi berdewamî piştevaniya rejîma Esed dike. Di heman demê de hêzên Îranê û hêzên nêzîkî wê roleke nearamkirinê li Sûriyê dilîzin. Wek çawa li navçeyên din jî vê yekê dikin. Kampanya serbazî ya Rûsyayê li Sûriyê û piştevanîkirina rejîma Esed bûye sedema wêrankirineke zêde û canjidestdana û awarebûna sedan hezar welatiyên sivîl. Her wiha liv û tevgerên Îranê yên nearamker, operasyonên serbazî yên Rûsya rewşê têk didin. Her wiha Rûsya tu hewleke rasteqîne ji bo guhertina helwêstên rejîma Sûriyê yên şerxwaz li dijî gelê xwe nedaye. Hevdem DAIŞ û Qaîde jî gefên rasteqîne ne. Bi diyarîkirî hezaran çekdarên DAIŞê li zindanên DAIŞê li bakurê Rojhilatê Sûriyê hene. Di heman demê de bi dehan hezar kesên din ku hejmareke zêde ji wan zarok in di kampên qerebalix de di rewşeke xirab de dijîn. Beşek zêde ya xelkê di wan kampan de welatiyên ne Sûrî ne. Amerîka destxweşiyê li wan welatan dike ku welatiyên xwe ji bakurê Rojhilatê Sûriyê vegerandine û welatan han didim ku welatiyên xwe ji bakurê Rojhilatê Sûriyê vegerînin.